Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêya dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 67. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me dest behsek nû kiribî. Çi bî? Şefqet û merhemet li derheqê însanên ketî, însanên belengaz û em bijî miskîn û yetîm û em bijî dewrê ereba de qîmetê keçika tine bî. Yanî keçik û welhasil însanê ketî kî be mû şefqet û merhemetê li derheqê we de bibe, mû çengê xwe li ber we nivz bike, mû destê we re bigire, qencê bi we bike, şefqet û mîhrîbaniya derheqê we de bibe. Me behs dest vê behsê kiribî, me ayetên ku Îmamê Newewî Xwedê jê razî be cih dayiyê, li serê behsê de me ayet xwendibîn û mena we dabiyê, em guhayê hedîsa 262 gora rîza Riyadussalihînê hedîsa 262 em ê ji wê de dest pê bikî. Dibêje en Sa'd ibn Ebî Weqqas qale kunna me'an nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme sittete neferin. Ji Sa'dê kurê Ebî Weqqas hatiye neqilkirin, ji sehabiyê Pêxemberê Xwedê ye ew jî. Dibêje em şeş mirov li nik Pêxemberê Xwedê bî. Şeş mirov em nik Pêxemberê Xwedê rûniştibî. Feqale l-muşrikûne lin-nebiyî utrud haûlaî. Vêca muşrika, muşrikên Qureyşiya yê muşrikên Mekkehê kofra gotin Pêxemberê Xwedê utrud haûlaî. Vayên xwe, vayên ha ji cem xwe rêke. Vayê xwe ji, vayên ha va insano ji xwe dûr bêxe. Ev insanê yanî kêm tê dîtin li nav civakê de, malê me ne ew ê din e. Ne statyo dereca ne bilind e. Va cem xwe derêxe la yeşterîûne aleyna bila diqena li ser me me gur xweş nebine. Yanî me ev feqîr in û em dewlemend î, em axan î, em reîsê eşîreta xwe yî filan, eşîra xwe yî, vêca diqena me gur xweş nebine û curetê yanî cesaretê yanî li heqê me de cesaret neyê wa piştîngê em nika wa zeft bikî. Ve kuntu ene ve ibnu Mes'ûdin ve raculun min Huzeylin ve Bilalun ve raculanî. Ez bîm, Sa'dê kurê Ebî Weqqas dibêje, ez bîm û Îbnu Mes'ûd bî û zelamiş Huzeyliya bî, ji qebîla Huzeyliya bî û Bilalê Hebeşî bî û du zelam dibîn, em ev bî. Lestu usemmîhima. Ez navê wan nayê bîra me. Yanî ez navê wan nabêjim. Fewaqe'a fî nefsî Rasûlîllahî ma şa'Allahu en yeqe'a. Vêca dilê Pêxemberê Xwedê re jî derbas bî. Yanî çi derbas bî? Tişta ku Xwedê vayî derbas bî. Her weya hûrî yanî texmîn dike. Yanî Pêxemberê Xwedê gela eceba em vo piçkê dim alîkê, wo piçkê ji xwe dûr bêxime. Evên hebêne huzûra me û ez Îslamê ji we re bêjim, Quranê ji we re bixwînim, belkî bên îmanê, piştînkî dîsa hal û weziyet û rewşê rast bibe. Tişt, belkî hûrî tiştê hûrî dilê Pêxemberê Xwedê re bûrî. Feweqe'e fî nefsî Rasûlîllah, ket dilê Pêxemberê Xwedê de, maşa'Allah. Tişta ku Xwedê bivê, hin tişkokî ket dilê Pêxemberê Xwedê de. Eceba ez pişkokê vê mesele pişkokê biyawa bikim çawa ne? Fehaddese nefsehu, Vêca ev dilê Pêxemberê Xwedê re derbas bî, Feenzelallahu azze we celle, Xwedê Teala ji bo vê sebebê vê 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 ewa Pêxemberê Xwedê ew tişta ku dilê Pêxemberê Xwedê re derbas bî, Rebbil Alemîn ev ayeta he nazil kir, ev ayeta he wehy kir, ev ayeta he rê kir. Çi dibêje ayet? Wela tatrud ellezîne wela tatrudillezîne yed'ûne rabbehum bilgedati wel'eşiyyi yurîdûne wechehu. Wela tatrud ji xwe dûr nêxe, ji cem xwe rê neke, ellezîne yed'ûne rabbehum bilgedati wel'eşiyyi ew ê ku sibhê û êvarê taetê Rabbê xwe dikin, tewhîda Rabbê xwe dikin, dua ji Rabbê xwe re dikin, wa ji cem xwe dûr nêxe, yurîdûne wechehu, niyeta wa, daxwaziya wa rizaa Rabbil Alemîn e, wa ji xwe dûr nêxe, nebiya tu wa ji xwe dûr bixî, nebiya tu biya muşrika bikî, Rewahu Muslim, ev hedîsa he Muslim neqil kiriye, Îmamê Muslim. Belê, em guhayê hedîsa 263. 263 dibêje we an Ebî Hureyrete Aîz ibn Amr el-Muzaniyî Ebû Hubeyre ne Ebû Hureyre min xelet xwend bibûrin we an Ebî Hubeyre Aîz ibn Amr el-Muzanî ji Ebû Hubeyre Aîzê kure Amrê Muzanî hatiye neqilkirin we huwe min ehlî bey'etir-Ridwan ev kî bî Ehlê Bey'etur-Ridwanê bî. Bey'etur-Ridwanê wextê ku Pêxemberê Xwedê çûyî Hudeybiyê, dixano biçe umrê, vêca muşriko nehiştîn biçin, vêca li binê darekê sehabiyên xwe ewê ku nik xwe pê re biçan umrê dan hebûde, bey'et bi wan re kirin. Ji re dibêjin Bey'etur-Ridwan, Bey'etur-Ridwan, li binê darekê. Ha, ew jî li nav we mirova de bî, ehlê Bey'etur-Ridwanê bî Ebû Hubeyre. Dibêje, Enne Eba Sufyane ete ala Selmane we Suheybin we Bîlalin fî neferin. Ebû Sufyan, Ebû Sufyan berê reîsê muşriko bî, reîsê Qurey, kofre Qureyşiyo bîn. Belê, vêca piştî misilman bî, piştî misilman bî, Enne Eba Sufyan ete ala Selman, ser Selman û Suheyb û Bîlal da hat fî neferin, çend, ew jî çend zelamik pê re jî bî. Ebû Sufyan re bî ser wa de hat, feqalû veca wa hûlî gotin, Ma exezet suyûfullahî min edûwîllahî ma exezeha yanî şîrê Xwedê tam li va dijminê Xwedê de cih negirtin. Malum e misilman bibîn lê belê misilmanî we tam ne safî bî, feqalû ma exezet suyûfullahî min edûwîllahî yanî Belkî jî hî tam misilman nebî yanî nîzîk fetha Mekkehê, fetha Mekkehê wextê malîma wextê peyamberê Xwedê çû deqana Mekke Mekke feteh bike ew jî hatibî keşfê reîsê Qureyşo bî hatibî keşfê vêca Hemze îmamê Hemze mamê peyamberê Xwedê aleyhî selam Ew anî anî cem pêxemberê Xwedê bir ser girîkikê deqena ew leşkerê misilman wê dira derbas bibin ew jî bitirsî misilman bibe bitirsî û pê xwe bikişîne mucadelê şer misilmanan re neke her weye wê deverê de wê xwînê de vêca welî ber vora bûrî ber Selman û û Suheyb û û Bîlal ra bûrî veca çend zelam jî nik bîn veca hûrî ji xwe ra gotin vo misilmana ma exezet suyûfullahî min edûwîllahî ev yanî şîrê Xwedê tam cih nebî stayê vo dijminên Xwedê de behsa Ebû Sufyan ma exezeha feqale Ebû Bekir veca Ebû Bekir ji li wê de bî Ebû Bekir hûrî got eteqûlûne hada li şeyxi Qureyşin we seyîdihim çawa hûn vo ştexaliya derheqê Reîs û û şêxê Qureyşo de dibêjin. Şêx mana reîsê qebîlê û amir û reîs û û em bijîn serdestê Qureyşo re de çawa hûn çawa vê dibêjî? We seyîdî him ev seyîdê Qureyşiya ye, ev reîsê Qureyşiya ye, şêxê qebîla wa ye, es yanî mezinê eşîra wa ye. Fe'eten nebiyye fe'exberehu fe'eten nebiyye fe'exberehu feqale ya Ebû Bejo hot Ebû Bekir hat cem Pêxemberê Xwedê, got wela we hûlî got û min jî hûlî cewaba da. Feqale, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Ya Eba Bekrin le'elleke aghdabtehum. Ya Ebû Bekir, ez ditirsîm te ew xeyîdand bin, te ew enirand bin. Ez ditirsîm te dilê we şikand be. Le'in kunte aghdabtehum leqed aghdabte rabbek. Heke te ew Bîlal, ew Suheyb, ew evên hûlî belengaz Te dilê we şikênan be, te Rebbê xwe aniye xezebê. Te Rebbê xwe enirandiye, te Rebbê xwe xeyîdandiye. Te ew xeyîdandibin, te Rebbê xwe xeyîdandiye. Fe'etahum Ebû Bekir. Ebû Bekir cih da û ber û welî lez hat cem wa, feqale ya îxweta, birayên me, welî şora got ey birakên me, exdabtukum, Qey min hûn enirandî, hûn bê ştealiya min şikestî. Qalû la yagfirullahu leke ya exî. Gotin, Nexêr, em nexeyîdî, em neenirî, Xwedê te bibexşîne, Xwedê te efû bike, me em neenirî, ma te te tiştê xirab negot. Rewahu Muslimê li Pêxemberê Xwedê ev qa hesas bî li derheqê feqîr û belengaz û însanê kêmdest de. Nizmdest da, yanî got, Nebiya Ebû Bekir te dilê we şikênan be, ji bibû Ebû Sufyan û yên dûra wî. Ev belke ew ewoş çiqas e ve misilman bîn. Xizmeta dînê Îslamê kirî. Belê seb muşrikê kê seb em bijî kom îman anî nanî ti te dilê baş kenan be ez ji vê te tirsim ti dilê baş kenan be te dilê te Rebbê xwe enerandiya te Rebbê xwe aniya xezebê hêrsê. Hedîsa 264 ê. Wa ev hedîsa kê rîwayet kirbî? Muslim. Îmamê Muslim rîwayet kirbî. Wa an Sehl ibn Sa'd qala, ji Sehdê kurê Sehlê kurê Sa'd hatiye neqilkirin, Xwedê jî raz be dibêje, Qala Rasûlullahî sallallahu aleyh we selleme, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Ena ve kafilul yetîmî fil cennetî hakeza ve eşare bis sebbabetî vel wusta ve ferrece beynehuma. Pêxemberê Xwedê got, Ena ve kafilul yetîmî fil cennetî. Ez û ewê ku bibe kefîlê yetîma, yanî edara yetîma bi xwe bigire, xwe li yetîma bike xweyî, ez û ew li cinetê de hûlî nik hevî, tiliya xwe ya şehdê, tiliya xwe ya navçî hûlî danî anî nik hev, da hev, ez û kefîlê yetîma li cinetê de em ê hûlî nik hev dibî, ew jî li nik min bin cinetê de. Ena ve kafilul yetîmî fil cennetî hakeza ve eşara bis sebabetî, sebabe mana yanî kelîma şey tiliya şehdê ye û tiliya xwe ya şehdê wel wusta ya navçî û her du ve ferrace beynehuma nexêr înî hûlî îşaret kir lê hafîf xefîf neqeba da hişt ne hûlî tam neda hevûde piçkûkê neqeba da hişt vala yanî em hûn nik hevî yanî em nêzîk hevî. Belê. Tom neda hev, lê belê piçkûkê ji hev de ferq kir, ji hev de fek kir. Rawahul Buxarî, ev hedîsa ha Îmamê Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Em guhayê hedîsa 265 ê. An ve an Ebî Hureyrete qal, qala Rasûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, kafilul yetîmî lehu ew li ğeyrîhî Ena ve huve kehateyni fil cenneti ve eşara rawî ve huve Malik ibnu Enesin bis-sebbabeti vel wusta rewahu Muslim. Ev ji wê hedîsa ji beriya vê ye, piçkûkê ji wê cudatir e, ji wê ferqtir e. Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jî razî be dibêje, Qala Rasûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûlî got, Kafilul yetîmî, ew ê ku bibe kefîlê yetîmekê, yanî Edara yetîmekê bi xwe bigire, yanî xwe yetîmekê bike xweyî. Lehu ew li xeyrî, çi yetîmê wî be û çi yetîmê hindi be. Yetîmê wî çawa? Yanî yetîmê em bijî birê wî be, yetîmê xweha wî be, yetîmê em bijî pismamê wî be û kurxalê wî be, xalê wî be filan. Yanî çi ev yetîm nêzîkî wî be, ew yetîmê wî tê hesabê, çi yetîmê wî bi xwe, ew li xeyrî, çi yetîmê Mirovik cida, cuda, mirovik xerîb, kesê xwe li yetîmekê bike xweyî, ena we huwe, ez û ew, ke hateynî fil cennetî, li cennetê de weke va herdu tilyayî. We eşara rawî vêca ewê ku ev hedîse he neqil kirî, îşaret kir, we huwe Malîk ibn, kî ye ew rawî, ewê ku ev hedîse he neqil kirî, Malîkê kurê Enes e. Çi îşaret kir? Bi sebabetê wel wusta, tilya xwe ya şehdê û bi tilya xwe ya navçî hûlî îşaretê got Peyamberê Xwedê hûlî got. Rewahu Muslim ev hedîsa he Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be, cih dayê li kitêba xwe de. Hedîsa 266 ê. Hedîsa 266 ê, Ve an Ebî Hureyrete qal, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyh ve sellem, Ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jê raz be, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu ve selam hûlî got, Leysel miskînu lezî terudduhu temretu ve temretanî ve lel luqmetu vel luqmetanî înnemel miskînu lezî yeteaffef. Pêxemberê Xwedê got, Leysel miskînu, miskînê heqîqî, Miskîmê, miskînê rastîn ne ew e ku terudhu temret we temretanî. Te livik xurme an di liv xurme bidiyê û bêje ew biçe, biçe. Yanî qayîl be, qane be bi livik didû xurme, yetîmê heqîqî, yetîmê rastîn ne ew e. Belê. Wele luqmetu we luqmetanî. On xwe liv xurme, di liv xurme. Luqmeyk xwarin, di luqme xwarin. Tu bidiyê, bijo temam bîji bes e û biçe. Yetîmê heqîqî ne ew e. Înnemel miskînu, inciq miskîn ew e ku ellezî yeteaffefu. Ew ê ku tenezula sualê nake, tenezula daxwaziyê nake. Yanî ji xwe re nagerî, ji xwe re nagerî. Tenazula wê qasê nake, çavê xwe çavtîr e. Hal ev e mehtac e jî. Mehtacî wî heye lê belê ji mala xwe dernakeve û yan jî derkeve lê ji xwe re nagerî. Sualê nake destê xwe li ber insana venake. Esil miskîn ew e li yên hûlî bigerîne û wa peyda bikin û bi destê wa re bigirin. Ew ê di ji xwe re ji xwe re digerîne. Yanî mehtaca xwe tînin ziman, yetî ew miskînê heqîqî ne ew in. Miskînê heqîqî ew in, ew ê ku em bijî semta hewe, li mehela hewe, li der û dûrê hewe, lê belê ji xwe re nagerîne. Hûn nizanî halê wa. Vêca wa teftêş bikin. Li wa halê wa hilxewîşin ku heçî mehtacê welê tesbît bikin, destê wa re bigirin. Muttefequn aleyh. Heta vê de Buxarî û Muslim her diku vê re neqil kirine. Ve fî rîwayetin fi's-sahîheyn, dîsa Buxarî û Muslim de rîwayetek de rîwayetek de derbas dibe ji xeynî vê rîwayetê, dibêje leysel miskînu ellezî yatûfu alen-nasî, miskîn ne ew e ku li ser insana digerî, yanî ji xwe re digerî, nav insana digerî, Sualê dike, destê xwe li ber insana vedike, Terudduhu luqmetu wel luqmetanî, Luqmeyî yan du luqme, we temretu we temretanî, Liva xurme du liv xurme, wî qaneh dike, wî yanî rê dike, bi rê têxe. Welakinel miskîne, lê belê miskîn ew e, ellezî la yecidu ghinen yughnîhî, yanî tîra wî keda wî nîne, besê wî keda wî keda wî nîne, wela yuftanu bihî, Û feyuteseddequ aleyh, feyuteseddeqe aleyhî. Vêca xel pê nizanin jî û ohrîkariya wî bikin. Xel wî nas nakin ku ohrîkariya wî bikin. Wela yeqûmu feyes'elennase, ew jî ranabe ji xwe re nagerî. Miskînê heqîqî, miskînê rastîn ev e. Vayên hûlî, li vayên hûlî bigerîn û vayên hûlî tesbît bikin û bi destê vayên hûlî re bigirin. Dînê me çiqa dînî spehî ye, xwişk û birayên delal. Hin mese dijminîya va hedîsa dikin, bijin hedîsê pêxemberê Xwedê yanî Buxarî çi ye, Muslim çi ye, yanî guneh e, yazûx, guneh, guneh e. Çawa mesela ev, em çi bijî serê dersa xwe de em bijî çirayên rêya dînê mubîn, ji hedîsên Resûlê me ye emîn. Ev jî yanî şîrova, îzahata Qur'ana pîroz e. Ma qey tişt Quran tiştek dibêje ev tiştek cudatir dibêje. Ev jî îzahata Qur'anê dikin xwişk û birayên ezîz. Heçî dijminê hedîsa be lê belê hedîsên sehîh, hedîsên rastîn ew dijminê Qur'anê ne jî. Ew dijminê pêxember in, ew dijminê Xwedê ne jî. Xwedê me şiwa, Xwedê me neke şiwa. Xwedê me ji we dûr bêxe. Em guhê xwe nedî însanên welê. Çiqa tiştê spehî dibêjin, ma qet tewsiya xirabiyê li me dikin ev hedîsên he. Belê xwişk û birayên delal bila li vê de bisekine heta dersek ya me ya di bimînin xêr û xweşiyê de.